لستانبولê bi mebesta danasîna çand û kelepûra bajarê qedîmê Diyarbekir ku gelek şaristanî lê hatiye avekirin, festîvaleke kulturî tê sazkirin. Di festîvalê de xwarina navdara bajar cîger ku li tevahiya welêt belav bûye û patenta wê jî hatiye wergirtin, bi çêj û dîmenên xwe yên li ser agirê bala beşdaran dikeşîne. Cîgera berxaye, yani cîgera berxa nerm e. Jam yağ lê dixin, qûriq yağî em dibêjin. Îsota wî heye, biharatê wî em lê dixin. Sibê saet 5 da jî tê xwarin, nîvro jî tê xwarin, êvarê bi şev jî tê xwarin. Yani cîger dewamlî tiştê were xwarinê heye. Xedayîf ku wek şîrîniya bi nav û denga Diyarbekirê û gelek xwarinên dinên vî bajarê bi rêya festîvalê têne pêşandan. Gellik keyfa mecve festivalê rejîtê guya amadeye ya Diyarbekir'e. Çünkü milletê me hemî gilev gihaya hevdû gellik ez spasiya hemiya jî dikim. Hemû navçeyên Diyarbekirê ku her yek bi berhemên xwe yên ji hev ciyawaztir têne nasîn, di festîvalê de bi hemû rengên xwe cî dikirin. Gayna hevreşîm eviya basêxe, eviya meşlûlin, hengivê dare heye, em bêjin qulp cîkê ew daye, çiyaye, ji bo wî hengivê dare pir meşhûr e. Tiştî gelek baş e, îrû bajarek mesela li Batiyê derek weke İstanbul. Em wî li hemî beşdarê vê şeva henê dibin vê festîvala henê dibin. Tiştî gelek baş e ji me re, em çûyî Amêdê jî gerayî. Rastî jî tiştî gelek xweş tê de çêbîne û tiştê kurtilî û yên modêlin çêbîne. Festîvala ku cara yekem ji hêla Federasyona Komeleyên Diyarbekirê ve tê sazkirin, heta roja yekşemê dê bidome. Ercan da, Kurdistan 24, İstanbul.